Li navçeya Sûriya Amedê 28 rojin ku qedexeya derketina derve berdewam dike. Di şer û pevçûnên di navbera polîs û YDGH de ciwanên bi navê İsa Oran û Mesûd Sevintek hatin kuştin. Ji heftiyek zêdetir ku cenazeyên wan du ciwanan li ber deriyê mizgefta Kurşunliyê li benda bin axkirinê ye. Malbatên İsa Doran û Mesûd Sevintek li komeleya mafê mirovan a Amedê daxuyaniyek dan çapemeniye. Katledilenlerin resimleri Polisan wêneyên cenazeyên xizmê me kişandine û ew wêne di çapemeniyê de hatin belavkirin. Em ji Serokkomar Erdogan û Serokwezîr Davutoğlu dipirsin. Ka wet got em ji ber ku Xwedê mirov xwe li em ji mirovan hez dikin. Ka hezkirina we? Cenazeyê kurê min hefteyek li derve, li ber Sir û Seqemê ye. Çima hûn destûr nadin ku em cenazeyên xwe ji kolanan bigirin? Ma ev e mirovahî û oldariya we. bir söz söylememiş. Yani birisi bir söz söylüyor, öbürü Malbat dibêjin walîtiya Amedê destur nade ku ew cenazeyên xizmên xwe ji wir derxin û li hemberî helwesta walîtiya Amedê nerazîne. Ev heft rojan pê Hesen Mesûd şehîd bire. Di hemû girêşimê me de yê hukukî, yê însanî, yê mirovayî, di hemû girêşimê me de bi rastî henekê xwe me dikirin. Ev nayê qebûl kirin. Di vir de ser cenazeyê me dixwazin îrada me bişkînin, dixwazin me teslîm bigirin. Yani ev tişt nayê qebûl kirin. Ji xeynî malbatên İsa Oran û Mesûd Sevintek, malbatên ku ji ber şer û pevçûnan ji Sûrê koçber bûne jî beşdarê daxuyaniyê bûn. Malbat û nûnerên saziyên sivîl bang li hikûmetê dikin ku dorpêça li ser Sûrê rabe, da ku ew jî bikaribin cenazeyên xwe werbigirin û binax bikin. Gönül Morkoç, Rûdaw, Amedê.